Şehîdbûna hejmareka pêşmergehan li serê Berêsî li ser bi qeza Amêdiyê li beriya çend roja karvedanên cuda cuda li dîv xwe peyda kiriye. Medyayên PKK diyar dikin ku wan hîç peywendiyek bi şehîdkirina wan pêşmergehan da nebûye. Belam medyayên Partî û Wezareta Pêşmergeyê piştrast dikin ku şehîdbûna wan pêşmergehan bi destê hêzên PKK bûye. Ev yeke bûye eger ku hewelatî bîr li wê yekê dikin ku dewleta Tirkiye li pişt vê yekê hebûye da ku şerê birakujiyê di navbera her du hêzên Kurdî de peyda bibît û armanca Tirkiye bête cêbecêkirin bi destê Kurdan. Lewra hêvî dixwazin ku hêzên Kurdî dîr bikevin ji şerê birakujiyê. Mixabinî ve pêşiya du sê şevan çend pêşmergehên Kurdistanê şehîd bûn. Mixabinî ve dewleta Tirk hemî hewalan detin şerê birakujiyê di navbera layenên Kurdî peyda biketin û em wekî Yekîtî Şîmanî Kurdistan dijî vê çendê ne û belge bo vê çendê jî Serkirdayeta Yekîtî Şîmanî Kurdistan çirî ser vê çendê ya rawestiyayî ku şerê birakujiyê em red dikeyn. Ev xwe destpêkeke bo şerê birakujiyê bi rexê dijminê me ve Tirkî ve. Bes mixabin kesekî wekî Tirka dijminê me miletê Kurd e. Welê biketin birayî bi destê birayî de te kuştin. Em heyf dikeyn. Çavdêrekê siyasî jî date diyarkirin ku pêtiviya layenên siyasî hewl bidin evî doxî aram bikin da ku armanca Tirkiya neyête cêbecêkirin. Wek ya diyar dewleta Tirkî bi hemî rengê xwe ve, bi hemî şêwazê xwe û bi fikra we dijî dibêjin Kurdbûnê heye, dijî xelkê Herêma Kurdistanê bi taybetî heye û ev pêşhatê nû ke hatine pêş metirsiyeka geleka mezin e û cihê metirsiyê ye jî nêzîkî zêdetir 40 kîlometre yê hatine pêş hesêb ke metirsiyeka mezin a ê xistiye ser qewarê herêmê. Piştî şehîdbûna pênc pêşmergehan û birîndarbûna hejmareka din nuha hêzên pêşmerge çendîn xalên serbazî li ser Amêdiyê dirust kirîne. Divên bi vê rêkê rêgiriyê li bordumankirina deverê ji aliyê balafirên Tirkiya bigirin. Îsam Abdurehman, Badînan, Amêdiyê.